Neh sal derbas dibin bi ser êrîşa Komela Dewleta Îslamî DAIŞ'ê re li ser Şingalê. Wê komela radîkal bi hezaran Êzdî li Şingalê dîl girtin, bi hezaran kuştin û zarokên wan ji malbatên wan jî cuda kirin. Piştî van neh salan û piştî zêdetirî pênc salên jinavbirina hêza çekdariya vê komela radîkal di Iraqê de, Hêşta êş û derdên xelkê Şingalê bi gotina Şingaliyan ji her demî xerabtir û girantir e. Di bernama îro ya Çawî Washington de em ê wan rojên pir bi derd û êş li bîra xwe bînin. Silav û rêz ji min Dexîlê Şemo bi xêr hatin bernameya Çavî Washington. Di êrîşa DAIŞ'ê de li sê tebaxa 2014 ku li ser astê hikûmetan û perlemanên welatên rojavayî, Netewên Yekbûyî û saziyên nêvneteweyî bi cenosayd hatiye binavkirin, Derdek mezin bû ji êzdiyan re yan derbek mezin bû jî bi êzdiya ketî. Di wê rojê de bi hezaran xelkê Şingalê ketin destê DAIŞ'ê û sedan hezar jî neçar bûn ji malên xwe birevin û bibin akinciyên jêrxîvetan ji bo demê neh salan. Di bernameya vê carê ya Çavî Washington de em ê mêvandariya du xanimên rizgarbûyên DAIŞ'ê bikin û herwesa rojnamevanek li Herêma Kurdistana Iraqê. Û ji bo dîrokê jî yek dikare vê rastiyê bêje. Bi qasî ew roj giran û bi zehmet bû, bersiva êzdiyan jî li her cihê cîhanê mezin bû û deng veda. Li vir li Amerîka, li Washington jî du çalakvanên êzdî ku niha bi me re ne dest bi tevgerek karîger kir ji bo haydarkirina hikûmeta Amerîkî li ser rûdanên wan rojan. Pîr Heyder niha wê ji Nebraska ku cêgirê serokê rêxistiya Yezda ye li Lincoln, bajarê Lincolnê Nebraska wê bi me re be bi Skypeê û herwesa li vir li studyoyê Xêrî Murad Şemo bi me re ye. Xêrî carê tu gelkê bi xêr hatî. Spas gelekî spas memnûn. Me ê çend mêvanên dî jî hebin ji bo vî behsî helbete. Wekî min gotî xanimên rizgarbûyî û Pîr Hadî jî wê bi me re be. Lê min xwest ji cem te dest pê bikim û li vê rojê yanî piştî neh salan te çi heye tu bêjî û li rojên yekê ku we bihîstî DAIŞ'ê êrîş Şingalê kir çi çêbû li vir we çi kir li Washington? Gelek spas bi rastî ev bû neh sal her sal wek vê demê birîna me Êzidiya kûr dibe yanî birîna me nû dibe em bi dilekî xemgîn vê bîranîna êrîşa DAIŞ tînin bîra xwe ji ber wî demê li tebax sê tebaxa 2014 çekdarên DAIŞ bi hezara Êzidiyên me kuştin bi hezara ketin destê wan de û bi sedê hezara heta îro jî li kampana û awar û li Kurdistanê ne. Ev rojek nexweş e bi rastî ser Êzdiya hemû ez zanim li hemû cîhanê Êzdî vê rojê bi dilekî xemgîn tîn bîra xwe. Belê li Washington zanim bizavek tevgerek gelek bi lez hat kirin û gelek xortên Şingaliya yê Êzdiya jî bi giştî yê li Vidirê li devera Washington û ên Cihîndî jî zû zû gihatine Washington û çalakiyek gelek mezin kirin. Rast e. Bi rastî ez dixwazim destxweşiyê li Êzidiyê di Amerîka bikim ji ber karekî gelekî giran kirin dengê Êzidiya gihandin administrator wî çaxî hingî Serok Obama bû li wê derê û îdara wî jî dengê xwe gihandinê tê. Ji destpêkê de hema roja sê êrîş çêbû roja a çarê heyva heşt me dest pê kir grûpê me yê Êzidiya li vê derê li Virginia. Em çend mal bûn me destê xwe gihand tê ku em çûn Wizareta a Karî Derve yê Amerîka derê xwe ji me re vekir û me dengê xwe gihande wan û rewşa Şingal me jê re got wî wextî bi rastî bi dilekî dîsa şikestî û bi girî me dengê xwe gihande wan û me rewşa Şingal jê re got me arîkarî ji wan xwest wî çaxî û piştî nebû heftiyek teqrîben heştê heyvê bo kes neşaş bim Koçka Spî jî civînek da me em çûn em rûniştin bi wan re hingî wî çaxî em bi Misteşarê ê Obama re wî çaxî rûniştin û dîsa me dengê xwe gihand û me daxwazî xwe gihandin a Koçka Spî û wî jî got ku em ê dengê xwe em ê dengê we bigihîn Serok Obama û em ê çarekê ji we re bikin. Bersiv çawa bû? Bi rastî bersivan got em ê ji we re bikin kar û bi rastî jî kirin ne nekirin. Me berî demeke piştî wê bi demeke kurt jî Serok Obama derket ser televîzyonê û bi xwe got yanî got ê dev ji Êzidiya bernadin got. Û mesela cenosaydê jî hat gotin yekem car bû. Û gelekî tiştekî giring bû bi rastî welatek wek Amerîka bi hêz û tesîra wê li wê li wî cihê hebê bêjin û mesela Êzîdiya û em pişta wan bernadin û em ê alîkarî wan re bikin gelekî li wî wextî de gelekî giring bû ji me re yanî. Ji bo jiyan pê bihisê bi rastî dewletê dî. Belê. Pîrhad ji niha ji bajarê Lincolnê wîlayeta Nebraska li me heye. Ew ji yek ji wan xorta bû ku roja duê yan sê gihat û gihan Washington û digel çend xortên dî jî çalakiyên gelek mezin kirin û karîger bû. Helbet Hadî roj baş ez dixwazim tu ji me re bêjî li vê rojê tu çi dibêjî û rojên yekê ên êrîşa DAIŞ li ser Şingalê we çi kir? Ez dixwazim tu li bîra me bînî. Fermo. Gelek spas kak Derxîle ji vê derfetê. Bi rastî weke weke Xêrî jî gotî me berî hingê nîzînga çar heyva me me Lincoln weke raliyekî çêkir ji ber çariş xelkê me Xanesorê hatibûne kuştin rêya Rebîa wextê ji Duhokê çûne mal. Ew berî berî dor heyva çar bû ez dibîjim. Bes wextê ke çê bûyî me li vê dirê me Lincoln me raliyekî dî jî li ba Capitol danî bes piştî hingê me got Xwedê Lincoln ne cihê qeraretê ye ka tiştek bête guharîn tiştek bibê lazim e em çine Washington vêca gelek êzidî community vê dirê û derê dî jî me bi têlefona wan me têlefona yeko do kir û bi social media û û me got em ê çine Washington me em rabûn em nîzîka ez bijim zîdey nîzîka bo nîzîka ez bijim sedekî ji Lincoln û ji Texas û derê dî jî û hatin û ji Kanada hatin û em hemû li wê derê li Washington gihiştine yek û li ber derê White House me me ralî bû piştîngê em çûne îçtîmaekê li State Department. Belê. Piştî wê civîna Wezareta Derve ku niha me wêneyê we dîtin digel hindek karbidestên Wezareta Derve we wekû dibêjin xeliyek damezrand. Ez hez dikim behsî wê bikî û çawa bû û armanca wî demî we çi bû? A bi rastî li îçtîmaa berî de em îçtîmaê yanî îçtîmaa hîç zû me ew kir. Em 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 cîxikê ew bûn me got çawa got ne me digot em tiştekî nizanin got çi pirsiyarê dikin got bije me em tiştekî nizanin yanî hikûmeta Iraqê û heta hikûmeta Kurdistan got bije em nizanin çi Şingal dibê me gotê em zanin çi li Şingalê dibê ve em bi xelkê xwe re dibîjin em zanin kî li kê derê ye û kî çilon e û heta em em cihê tê DAIŞ û wan jî em zanin li kê derê ne fa em gelek em xwe pê girt ne hemû mitercim bûn bes paya bîtir mitercim bûnê berî gêv cêşê Emrîkî re şixulî û me xeliyet Ezmet Sincar Sincar Crisis Management Team me çêkir û me me wî me emailek hingê Mirad emailek çêkir û me wî emailî me tewasilê bi hikûmeta Emrîkî re dikir. Belê. Pîr digel me bimîne. Xêrî min dixwast ez bêjim yanî pîr Hadî behsî babetekî dikir ku geleka hay jî nebû nezanî çi dibe û êzî ne nas kirin. Ne dinasîn çi çi dibe û nezanîn ew êzî çi ne. Yanî we çawa dît ew civîne bi taybet jî li Wezareta Derve û li Koçka Spî? Bi rastî ew jî ya weke Pîr Hadî gotî ku gelek ji wan nizanîn û çi dibê li rê ew jî weke li şak bûn ku mesela êzîdiya çi ne. Yanî rast e diyar kirin û bi rastî û li wisanê me re nû Em bi we re na pişta me re bes em nizanin çi dibe. Ji ber wê yekê bi rastî giring bû hatina çûna me li ji van her du ciyar re li Wezareta Derve a Amerîkî û Koçka Spî jî bi rastî hingî me me got ewan yanî bes ez behwer min û ew çûnên me ê Êzidiyê li vê derê gelek tesîra wan hebû li çîkê ji ber Piştî demekî gelekî kin Amerîka xwarin û av û ew firokan berda ji Êzidiya re ser çiyayê Şingalê avêtin. Berî wê jî êrîşên firoka kirin ser bingehê DAIŞ'ê. Û ser bingehê DAIŞ'ê wê çaxî rast e. Belê. Pîr min dixwast ez bijim wê xala te behs kirî ku berî êrîşa Şingalê çê be gelek kes ne agahdarî bûn, gelek kes nedizanî her Êzidî jî çîne di hikûmetê de û nezanîn çi çê dibe. Yanî min dixwest tu behsê wê xalî bo bikî heta çendî ûn serketî bûn ûn wan agahdar bikin ku Êzidî çi kes in û çima dibine armanca DAIŞ? Weke xêrî gotî bi rastî gotina me yanî geleka ji hikûmetê ne bes geleka jî zanî Êzidî kêr tê çîne bes got nizanin niha çi li Şingalê dibe ku em zanin DAIŞ hêriş kiriye ser Şingalê bes hecên pirsiyarê jî dikin û em nizanin çi bûye li wê dirê. Vêca me dît me got em zanin çi dibe û me pî re şixulîn. Û ew xalî ye vêca pê piştî hingê pa li wê artîkila New York jî de nivîsiye weke gotî tefasîle çê bivê bixwendê. Ma ma pê re kar kir û ma malûmat danê tê cihê êzidiyal kê dine û baz dine û çima gelekê em muhim e new ev êzidî çi firqa van e û DAIŞ çi firqa derê DAIŞê dî ketiye tê weke Mûsilê çima Şingal û Behşîqa û Berzanê ne weke Mûsil in heke kete erdê wan de Ev jî nizanîn. Ja wan e ke DAIŞ kete Şingal de weke Mûsil heçê heçê bi wan re bê bi wan re û heçê ne bi wan re bê wê kujin ya wê baz de. Wan nizanî Êzidî tiştekî dîn e û DAIŞ wê wan ji nav keçka be wê îstî'bad ke wê mêra kujê. Wan gelek tişt ji van bi rastî nizanî. Pîr min dixwaz bizanim û niha çawa alîkariya Amerîka ji bo Êzidiyan û ji bo Şingalê dibînin? Yanî niha ew alîkarî di çi ast da ye? Bi rastî gelek yanî ez bîjim yanî wextê bîdayê ez 2003 zip Amerîka re şixulîm me hemûa weke gotî tiştekî ser Amerîka me digot no Amerîka tişta hemûa zanî. Amerîka diravê wê heye, Amerîka sîlahê wê heyne, Amerîka çavê wê heyne li hemû dera hemû tiştî zanî. Bes wextê ke çîka Şingalê çêbûyî Em gihiştine qenaetekê no lazim e di tişt Amerîka nizanê tiştêk em bijîn me divê zanibê û em bi xwe em êzidî heke me karê xwe bi rêve nebir nizanê. Bi cih şingê ve em bi Amerîka re dişixulin em rîporta çêdikin em wan re dişixulin em bijînê tê ev meşarî şinga re baş in ev tişt li Iraqê de lazim ji êzidiyan re bête kirin heta roja evro û Yani em weke em tihawilîn û Êzidiya û ê dîtir jî heke foreign policyeke wan hebê li Iraqê, li Şerq el Ewset newvanî ji bîr nekin. Yani berê ja me zanin, me got zanin ku karê xwe. Xêrî ez ê pisyara wê heman pisyara ji te bikim ku nûka tu alîkariya Amerîka çawa dibînî û çawa Amerîka yanî yan yan destê Amerîka di herêmê de çawa ye û çendî alîkariya Êzidiyê Min dixwast ez bêjim ku Di vê bernameyê de me du xanimên rizgarbûyên destê DAIŞ'ê hene ku niha yek ji wan Leyla Xelef bi me re ye ji Duhokê ji kempekî kempekî awareyan li Zaxo. Leyla xanim dem baş yanî ez dixwazim ji te bipirsim tu çi dibêjî di vê rojê? Yanî neh sal derbas dibin bi ser êrîşa DAIŞ li ser Şingalê û em hemû dizanîn derdê Êzidiyan van heyaman çend mezin e. Gotina te çi ye? Tu dikarî çi bêjî li vê rojê? Îbadeka me ya tehlê bû jî yan îbadeka gelek ya mezin bû û caweke nedira min heta niha heta ka mextûfê me heye destê DAIŞ de ez nabînim ka îbade xelas bûye ez dibînim îbade dîma a mustemir e. Heta ka rifqatê me li qadê ne, heta ka em venegerine Şingalê, heta ka mextûfê me li destê DAIŞ de hene. Ez nabînim ka îbade xelas bûye. Rast e ketika alem dibînê meselen xelas îbade xelas bûye û DAIŞ xelas bûye bes heta ka ew DAIŞ mewcûd in êke li sicna de û êke xêrî sicna jî de mewcûd li Tirkiye û Sûriye û li Iraqê de yanî DAIŞî mewcûd e. Ez nabînim ku ev îbade xelas bûye bi rastî. Digel me bimîne em em ê behsê çend tiştên girîng bikin yek jî mesela yasaya ya naciyat e ku ji Iraqê derketî û ya duê jî mesela tu behs dikî ku veger çima veger nabe û çima rêketina Şingalê neyê cîbicîkirin bo vegerina Şingaliyan lê di vê demê kurd de ez dîsan xêrî vedikim me defta û û ji te bipirsim yanî mesela ku niha Hadî jî behs kirî. Niha Amerîka çawa berî xwe dide Êzidiya û çawa dikare alîkariya Êzidiya bike? Rastî Amerîka wek gotî mesela doza Êzidiya çiqekî paş derçûye li Amerîka. Em jî dixwazin hîn bêhtir destê wê tê de hebe ji bo alîkariyê bi Êzidiya re bike. Bi rastî ser mesela belkî dextekê bi rengekî ser hikûmeta Herêma Kurdistanê û hikûmeta Federaliya Bexdayê jî bike ji bo Wek xwişka Leyla gotî ji ber wezayê aborî, wezayê emnî, wezayê tenduristî, mesela xwendinê Dextekê ser van wan her du hikûmeta bike belkî alîkarî bikin rêyekê vekin ji Êzidîyan re vegirin welatê xwe dest bi avaniya Şingal bikin û û mesela a tenduristiyê jî belkî bikin ji ber gelek milet hene niha nikar newê newêrin vegerin ser mesela emnî jî ew nuqta gelekî xalek gelekî giring e em dixwazin Amerîka destê wê li vê meseleyê de hebê dextekê ser van her du hikûmeta bike. Alîkariyekê bikin belkî rewşa Êzidiya xweş. Yani her bitinî mesela alîkarî tu dibînî di hindê de ku. Fişar zext bêxte ser hikûmetan heta hikûmet bikin. Ez bawer im erê. Wekî me gotî ji gel Leyla Xan jî min behs kirî ku mesela avadankirina Şingalê û mesela rewşa ewlekariyê û ne nek belkî welat yani hikûmeta herêmê dinê nikare hikûmeta Iraqê dinê nikare belkî ev alîkariyên nîvneteweyî hemû divêtin heta karekî wesa çî bitin. Bi wê manayê ku Şingalî gelek jî wekî Leyla jî behs kirî ku ew bawer dikin ku hêşta cinosayd berdewam e nesekiniye. Belê. Ez rast ez ez jî vê noqteyê rastî xalek giring e nû hîn ji ber zêdeyî 2500 Êzîdî winda ye em nizanin li kê derê ye. Zêdeyî 80 gorê komeyî dîtine. Heta niha belkî ji belkî bî siyasî ew gor vedane. Hîn nêzîka 50 gorê komeyî venedane. Şingal hîn wêran e. Nêzîka 200-300 hezar Êzidî herin li van kampa de ye bi rastî. Ev ev mesela cinisayê berdewam e wisa ye rast. Belê. Piştî navbireke kurt em ê dîsan vegerin ser behsê xwe û bi taybet jî bîreweriya neh saliya êrîşa DAIŞ li ser Şingalê digel me bimînin. Belê em dibêjin neh sal derbas dibin bi ser êrîşa DAIŞ li ser Şingalê û hişta Şingaliyên nava kampên awara û penaberan de hîviya vegerê jî cem wan nîne. Neh sal derbas dibin û hêşta hezaran jin û zarokên Şingalî rastî travma û nexweşiyên derûnî jî dibin. Piraniya wan jî ji çareserkirinên hejî bêpar in. Eger çî li roja yekî meha sêya sala 2021ê hikûmeta Iraqê yasayek ji bo alîkariya rizgarbûyên DAIŞ'ê pesend kiriye lê hêşta jî Qurbanî gazinda kêmasiyên wê yasayê dikin. Wekî me gotî bi me re du xanimên rizgarbûyên DAIŞ'ê, Xanim Leyla Xelef li kampekî awareyan li Zaxoyê û herwisa Sena Elî ew jî yek ji rizgarbûyên DAIŞ'ê ye niha li Elmanya bi me re ye û birêz Mazin Şingalî rojnamevan û çalakvanê Şingalî li Duhokê. Leyla Xanim me behsê Mesela wê yasayê kir ku alîkarî nake lê berî wê min dixwast ez herim cem Sena Xan bizanim ew jî yek ji qurbaniyên DAIŞ'ê bû niha rizgar bûye li Elmanyê maye ew wê roj jî ew çi dibêje û aya ew bernama hikûmeta Elmanî alîkariya wa kiriye yan ne Sena Xanim spas bo demê te fermû. Gelek memnûn çaxê we bixêr. Belê yanî ev mixabin em bêjin neh sal ser îbadayê diyar e çûn û hêj gelek gelek tişt texîr nebûne. Musaedat hene bes gelekî kêm in ji ber derdê diya gelek mezin e. Ev ji 2015 de li Elmanyayê me ez bi bernameyê Nadiya dihatim rastî. Bernamec baş bû yanî çî ew nebûn tê de. Tiştê kêmtirê me diviya her kesekî yanî aîle hemî nebûn. Hinek ji me hatin Elmanya hinek hê ji destê DAIŞ de bûn ji aîle. Piştî xelas bûn ji destê DAIŞ ka me diviya yanî ewî bernamecî mecal daba ka me karîba xwişka xwe, birayê xwe, aîla xwe aş aş nû xilas piştî çend saleka ji destê DAIŞ ka em karibin sehib bikin. Yanî mixabin ev tişte nîne xwişkeka min hol kampa de çar sal pênc sal in çî ew tenê ji aîla min maye li wê derê. Yanî ev tişte bi rastî ji bernameyê dayikê min. Wê di kampa de yanî hala min gelek zehmet e ez herim xwişka xwe re tewasuliyê dikim. Bes gelek zehmet e yanî zivistanê zehmet e havînê zehmet e ew nizanin nizanin musteqbelê wan çi ye û li kur mînin. Û Şingal mesela emnî jî gelek meşakil in. Yanî ê Şingal jî çi hinek vegeriyabin jî ew jî nizanin ji nahiya emnî ve çi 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 rojekê çi mişkile wê çêbê ew jî tirka a cî xwe. Sena xanim li gel me bimîne ez dixwazim ji rojnamevanekî Şingalî Kak Mazin Şingalî bipirsim kanî ew rewşa ewlekarî ku ûn behs dikin heta çendî xirab e. Mazin spas bo demê wan tu çi dikarî çi bêjî li ser mesela ew ewlehiya Şingalê û mesela parastinê û mesela ka çima Şingalî nikarin vegerin? Dema we baş bê kak Dexîl gelek spas ji te û mêvanê te jî re. Carê me diyem destpêkê ji tiştekî dibîjin. Ewa ke bi serê Şingalê hatiye li 2014 bi rastî ji vala yekê ji feraxekê nehatiye. Ew ewa kişt 2003 û piştî ji navçûna rejêma Behth a Sedam û heta 2007 ew peqînê dike çêbûyîn li Til Izêr û Sîbayê û xelk bûye qurbanî. Gelek tişt dî jî di wisa revandina xelkê Êzidî hebû, xetifkirina xelkê Êzidî hebû, kuştina xelkê Êzidî hebû ji aliyê ev bin navê irhabê de ku irhab heye heta niha jî yekî pirsyar nekiriye ayê erê ew irhab kî ye. Ewa ke 2014 jî çêbûyî bi dîtina me netîca bêlobiya Êzidiya bû li Şingal de, netîca mistefadiya hinek şexs Êzidî bû li ser hesabê Êzidiya hemûa Ka hineka xwar, hinek têr bûn li ser hesabê Êzidiya hemû heta gihişte wê ya ka li 2014 çêbûyî. Mixabin kak Dexîl yanî li neh saliya cînosayîd kirina Êzidiya de mixabin tu van pirsyara bikî û ez van bersiva bidim. Xwezî Ez dizanim mixabin, ez dizanim Mexseda min kak Dexîl, kak Dexîl bêle temam bikim. Mexseda min ew e xwezî li neh salî de te pirsyar kiriba te gotiba min Ew projeyê di Şingal hatîne çêkirin çawa yîna, ew heq û hiqûqê di ke ji Êzidiyan re hatîne dayîn çawa ye, ew xizmetguzariyê ji Êzidiyan re hatîne Şingalê çawa yîna, mafê di Êzidiya hatîne berdestkirin, mafê di naciyata hatîne berdestkirin. Bes mixabin ji ber ke tiştek ji van hemûan nebûye, tu ji neçarî van pirsyara dikî ez jî ji neçarî van bersiva didim. Belê bêguman yanî em dibêjin, em jî dibêjin pirsiyarê xwe hemû salan em dubare dikin. Yanî bîra min tê Leyla Xanim jî Par li gel me bû, belkî heman pisyare me ji wê Leyla Xan kiriye û wê jî heman bersiv dayne. Belê em tê em wê têdigehin mixabin. Fermo. Baş e. Elefo. Ewa Şingal nuha tê re derbas dibe. Bi rastî gelek bîra min li sêyî heşt heta panzdehî heşt tîne ji ber nefsî rewşa. Her nefsî hale êzidî tê de derbas dibin, êzidî pirt û belav bûyne. Her hineka bi ser aliyekî siyasî de dabeş bûye. Yanî kuro wellahî ne bes bi ser aliyekî siyasî de, her hineka bi ser şexsekî de dabeş bûye. Wellahî xelkek heye yek nefer e hinek êzidî bi dû ketîne, mine dimek heye hinek êzidî bi dû ketîne. Yanî pirt û bela bûyne êzidî. Ji ber wê yekê bi qediya êzidiya sal bi salê bitir kiçkoktir dibe. Kak Dexîl min divê ez tiştekî bijim heke tu delîlê bidiya min. Fermo, fermo. Çima, çima li sêyî heşt Amerîka hate ser xet wextekî de ke Amerîka nizanî êzidî li kwîne û çî ne. Tu bawer dikî li sêyî heşt wextê em revîn li piştî neh roj ke meşiyayîn em geştine Duhok ez li ba sayiq teksiyekî siwar bûm li Duhok, Duhok navbera Duhok û Şingal du saet in tu ji wê gerî ke Amerîka li kê derê ye. Wî sayiq teksî digote min digot Rebbil Alemîn ya ji min be Şingal Qasî qeda sêmêl e, meselen sed du sed malî tê de û xelas bûn hemû li Kurd eyîşîn li wê derê. Yanî ke yekî dihok nizane be Şingal ev çi halê de ye, çilo yekî Amerîka wê Baş e, me ez min dixwast ez te pirsim. Min dixwast ez te bipirsim. Yani tu behsê pirtûbelavbûna Êzdiya dikî li ser layenê siyasî û wan e. Xetayê ku rewşa Şingalê niha bi wekû pêwîst nîne ji ber wê ye yan ji ber ku hikûmeta Iraqê, hikûmeta Herêmê cîhanê Şingal piştguh xistiye? Baş baş ez vê nuqta taliya min gotî temam bikim. Ha pirsyara min ev bû çima li 2014 piştî 38 Amerîka û pitiriya welatê zilhêz hatine ser xet ji ber Êzidiya lobiyekî qewî çêkir li wan dewleta. Bes ew lobiye nuha bi rastî kêm bûye, diîf bûye, dilê hemûan maye. Sebaret pirsyara ke te jî kirî ser rewşa Şingal, çima rewşa Şingala wiha ye û çima bi vî şêweyî wek ez tê gihiştîm wisa bû pirsyara te? Belê. Her mesele sebeb ew e ke Êzidî hatine dabeşkirin. Bi rastî kak Dexîl piştî neh sala bi dîtina min lazim e em perdê ji ser hinek rastiya rakin. Lazim e em feşela xwe qebûl bikin. Lazim e em qebûl bikin ke me wekû Êzidiya carê me bi xwe li ser astê dînî û siyasî û rewşenbîrî û hunerî û werzişî û hemû bara de me feşel aniye. Di mawê van neh sala de divê her yek Behra xwe, pişka xwe ji wê feşela ke bi serê Êzidiya feşel anî, divê behra xwe hilgire û tehemiliya wê bike. Meselen bo nimûne, ev neh sal derbas dibin li ser cînosayîda Şingal de. Ti bi xwedêkî kifir nîne yeke weke dayîşa ma dêro, yanî cerîme nîne şe heft roja li ber derê dayîrekê beta hewya şehîdekî ji xwe derêxe. Ti bi xwedêkî cerîme nîne lijnek bê di şeva bij Mûsil bên tehqîqê naciyatên me re bikin û tehqîqata pê re vekin. Cerîme nîne Piştî neh sala çavê mî lê bê di pencera xaniyê minî ketî vebikin heta ez vegerime Şingalê. Yanî metalîbê me ji telbkirina cînosayîd û himaya duwelî bi rastî hatîna daxwazkirina di pencera û di dergeha heta em vegerine Şingal. Ev xwe xeletiya me ye, xeletiya mezinê me ye, xeletiya serkirdê me ye. Em êzidî bi tir miletekî bêxwedan in. Her yekî ji me li erdekî ye, her yekî ji me ji yekî re dişixule. Xwedê wekîle kak Dexîl ez vê peyvê ji wijdanê xwe re bêjim. Piştî daiş, daiş li rexekê, ew weke daiş bi serê me anî. Ji 2014 û heta niha ew ziyana me li xwe dayî, çi ji nahiya dînî ve û çi ji nahiya cografî ve û çi ji nahiya demografî ve û ji her nahiyekê ve ew ziyanê di me Êzidiya bi xwe li xwe dayîn, ew teada me Êzidiya bi xwe bi xwe kirî, yekî bi me nekirî. Ya hemû jî îhterama me dikin, bes em îhterama xwe nakin. Mixabin ez hêvîdar im. Berhal ew baweriya te yani em neşîn. Kak Dexîl meqseda min zanî çi ye? Belê yani ez nikarim bêjim miletekî tiştekî wesa em nikarim bêjin miletek wesa ye bes ez dixwazim diger Leyla Xan behsa yasaya bi navê qanûn naciyat ya ku ji Bexdayê derketî hikûmeta Iraqê heta çendî alîkarî kiriye. Leyla Xanim dîsan ez vegerim defta yani ew qanûna naciyata hêşta gazinde li ser heye mana Yan heta çendî alîkariya we kiriye? Qanûna nakiyata ev ev sê sal in ka vê qanûnê şixulin ka bişme te. Bes qanûn feqet ka ratibek dayne nakiyata û nedayne hemû ka jî. Bes nakiyata ne cara berî ratib te liband. Ji ber gelek tişt heyne li pîr ratibin. Ji me re muhimtir in ji ratib. Wekî çi? Yani mexberê cemaî ji me re muhimtir in ke ji ratib. Medresê naciyata jê re muhimtir in ji ratib. Yani kam vegerina Şingalê ji me re muhimtir e ji ratib. Me ne cara meselen cara berî me ratib xwestiye. Hesibandina DAIŞ li qanûna naciyata de ye ji me re muhimtir e ji ratib. Bes wê bijin ratib dayne we me teleba ratib nekiriye û me negotiye me ratib dibê û ne ji ber ratib me qanûn bête danî. Meselen Ev qanûn lazim ba ji 2014 de hatiba danîn û hatiba tenfîzkirin jî gobel. Bes bi rastî yanî heta yanî tehawilî vê qanûnê bixeyrîn jî û ekîd gayeka wan heye ke vê qanûnê Çima çima biguherin qanûnê çima çi çi kêmasiya wê heye ta biguherin? Bi rastî hûn hemû zanin ke çira vê bixeyrîn vê bixeyrîn yanî. Bên bixeyrîn ke heta ke bi ser kêfa xwe îdafe bikin naciya de êdine di êzidî. Bên bixeyrîn heta ke nav ne bes qanûna ev qanûn bi navê naciya tê di êzidî bi tenê bê. Belê. Baş e dibêjin ku hinek ji wan ku emrê wan piçûk e rast e hatine girtin destê DAIŞ de û wekû dibêjin kolên Mixabin ku ev gotina ez hez nakim bêjim jî ên DAIŞ bû niha rizgar bûne ber wê qanûnê neketine û qanûn ji wan nagire. Rast e? Ka rast e ka meselen ev yanî jinê êzidiya ka hinga hatine girtin ev hemla ka piştî ka li wê derê yanî zaro wan xwedê dayî û ka niha hatîn ew zaro ne meşmûl in bijîn wan ne mextûf in yanî meşmûl nakin. Belê û mesela ê ku emrê wan piçûk ew jî dibêjin hindek ji wan û bi taybetî jî wekû dibêjin kur ne keç. Ew jî ne meşmûl in hindek caran. Êd qasir hemû belê hemû meşmûl in bes êd qasir ratibê wan nîviyê jî dinê tê êdî tir çîne dayra mextûfa efû a dayra qasirîna Bijin hetanekî de hûn ji qasirînê derdikevin paşê wan hûn karin bisehibînin jî. Baş e çima xwendin kêşeyeke ji bo gelek wan kesên ku ji destê DAIŞ rizgar bûn piştî helbet em zanin hinek ji wan pênc sal û şeş sala û çar sala destê wan de ne nikarin biçine xwendinê xwendina xwe temam bikin. Bersûcê hikûmeta Iraqê xêrê yanî vîva yanî rojê berî ke naciyat hatin vîva medreseka wan xas vekiribana û yanî hemû ka deraseta xwe kiriba weke berî. Bes bi rastî hemû hêlan. Ez dixwazim biçim cem Sena Xanim li Elmanya. Ez bizanim ku rewşa wan çawa ye niha û ew heta çendî şiyane ku wan nexweşiyên ku li destê DAIŞ de dîtîn ji bîr bikin di wê bernameyê de û bi taybet jî di derve. Ez dizanim Sena Xanim wekî te bi jî behs kirî kes û karên we hêşta di destê DAIŞ de ne hêşta Derdê we helbet wekî dibêjin çareser nebûye. Lê min dixwast bizanim heta çendê we kariye ku in xizmeta gelê xwe bikin, xizmeta civaka xwe bikin. Piştî van çend salên li Elmanya û heta radeyekî gelek xortên Şingalê ku me dîtîn 1160 kes bûn pêş ketine, xwendinên xwe xilas kirine. Yanî ev tu çawa wê nedibînî? Yanî bi astê baş bû Ku bikarin xizmeta gelê xwe bikin, xizmeta civakên xwe bikin. Weke te gotî hetiyê kesekî wî girtî bê yanî derdê wî her xilas nabê. Li ba me em em rast em heyatê derbas dikin, em şixul dikin, em loxê elimîn ev 2015 de gelek e. Û bes her derdê me herî her tiştekî ji me dîmî kêm e ji ber aîla me ya kêm e yanî hêj nehatin an nizanin belkî em mirî bîn belkî em saxî bîn em tiştekî jê nizanin. Bes yanî furseta ji evê bernamîc re hatîn furseka geleka mezin bû ez dibînim û min hîviya furset ji ji yê diyê Iraqê re jî heka bi herin dewletekê tiştekî karibin musteqbelekî xwe çêbikin ji ber li Iraqê de musteqbel gelek yanî gelekî zeîf e tu nizanî sibe an du rojî dî çi dibe. Bes yên vê derê gelek tişt bi dest ve anîn, gelek çona me'hed el mihenî meselen ez ê sibe dest pê bikim yê sê salî û bibina berdestiyê tixtora, bibina li misteşfeya de bişixulin û bi rastî gelek van tişta bi ser ketin û ez ê bi xwe ev pênc şeş sal e ez ê bi xwe li her gelek mu'temeran muşareket bim. Munadama Ferîde ez edwek jê me em gelek neşata te li vir çêdikin. Niho li vê îsal sêyî heşt li Bexdayê wê muşareke kin. Yanî gelek ez dibînim gelek gelekê dikin. Gelek tişta dikin. Bi rastî êzidî her her ciyekî destê wan xweş texsîr nakin û her kesekî dijî ne bes êzidî jî ka bi qediya êzidiyê ve rabin. Û telîm xilalê telîmê re mirov karê gelek tişta bi dest ve bîne ve gelek muhim e li vê derê telîmê bes mixabin li Iraqê telîm gelek a kêm e. Yanî yê emrê wî mezin bûyî furseta wî nîne ka herê medresa a adî a a a resmî û dîsa sefê dixwe an dersê dixwe temam bike. Xwişka min mîthalek jê ye sefa sêyê mutewessit bû. Bes nikarî çê medreseyê piştî hatî. Ji ber mualîdê mezin bû. Belê, Sena Xan bi me re bimîne çend deqe ji bernameyê me ne em ê berdewam bin li ser behsê xwe lê min dixwest behsê rêketina Şingalê bikim ku dê em dizanin di nehî cotmeha 2020 an de bêyî çi şêwir bi yan rawêjkarî bi Şingaliyan re hikûmeta Iraqê rêketinek digel hikûmeta Herêma Kurdistana Iraqê kir li ser Şingalê bi mebesta hindî ku Ew rewşa wekî dibêjin ewlehiya ya wê herêmê baş bibe ji bo bikaribin alîkar be ji bo vegerandina şingaliyan ji bo Şingalê. Lê dîsan heta radeyekê tê gotin ku ew rêketin he bi yekcarî hatiye jibîrkirin û nayê cêbicêkirin. Gelo çima mezin yanî bi baweriya te çima rêketina Şingalê nayê cêbicêkirin di vî demî de û piştî çend salan? Babetê rêkeftina Şingalê hinek xalek muhim tê de bûn, hinek nuqte muhim tê de bûn. Bes ege her du aliya çi hikûmeta herêmê çi hikûmeta Iraqê jî be heke înyeta wan ew bê rêkeftina Şingalê weke rêkeftin cîbicî bikin ev bi xwe di berjewendiya her du aliya de ye bes ne di berjewendiya Êzidiya de ye. Belê heke ew Xalid tê de her doka jî nivîsîne bi rastî Xalid baş in. Yek ji wan meselen damezrandina çendîn polîsa wekû hêzên emnî ke hemaya minteqê bikin ji Êzidiya bi xwe. Niha ew jî wî namîne wekû dî îdarek çi beş xelkê Şingalê û çend nuqteke dî muhim tê de ne. Bes çima ev di rêkeftin nayête cîbicîkirin? Ji ber ku van her du hikûmetê dika ev îtîfaqî kirîn bi rastî Yek ji her du hikûmeta li Şingal nîne. Ne hikûmeta herêmê li Şingal heye, ne hikûmeta Iraqê. Ta wî hedî li waqe de desthilata Şingalê li dest de heye. Ji ber vê yekê nikarin rêkeftinekê bikin, cîbicî bikin yan tetbîq bikin. Sebeba dî jî kak Dexîl ew e ke çima cîbicîkirina her rêkeftinekê li Şingalê bi zehmet e. Ji ber ara Bûçûnê cida, layenê cida ketîne Şingalê de yek a êdî qebûl nake. Ev rastî bi dîtina me. Bi tinê meselen welatê zilhêz welatekî weke Amerîka kare vê rêkeftinê yan her rêkeftineke diyeke bête kirin bizanibin li berjewendiya Êzidiya de karin tetbîq bikin ferz bikin bêjin ev rêkeftin wê te cîbicîkirin yan na. Bes aş hemû jî muhimtir kak Dexîl bi dîtina min ew e her rêkeftineke bête kirin Hemû zanin çi li berjewendiya Şingal de ye. Ez bi xwe weke Şingaliyek ez bi rastî bi du atifiyan nakevim û çi vegerime Şingal çi li awareyê de bimînim. Êzidî hemû jî divî wisa bin. Kitek nîne ez bawer nakim yek hebe divî neh sala li bin çadirekê de bimîne û venegeriye a minteqa xwe. Bes bi rastî hinek tişt dî heyne. Lazim e em. Wan jî li ber çavê xwe wergirin ka erê eg em vegerine Şingal eva gel 2014 çêbûyî careke dî tikrar nabe. Hiqûqên me wê ji me re ên ya bi tenê derî û şibaka, ev mesela derî û şibaka me li serê min de gelekî. Her wê wan tişta ji me re kin. Ji ber ez ji ber çi dibêjim kak Dexîl ji ber bi rastî tiştine dikiçkoke di nava miqabilî karîteke ke bi serê Êzidî hatî. Weke Leyla Xan gotî berî çendekê xwezî me deh neferê diya bana karî bana weke Leyla bipeyivin. Yanî guhê xwe bide Leyla Naciyeke dibêje meaş ney muhim e ji min re meqberet muhim in bêne rakirin. Muhim em vegerine Şingalê. Bi rastî lazim e Êdî xelkê Şingalê bi xwe li xwe bipirse, Êzidî bi xwe li xwe bipirsin, lobiyekî xwe yê qewî çêkin, çi li bi hikûmeta Iraqê çi bi hikûmeta Herêmê re çi li ser mistewayê nîvdewletî bêjina hemû aliya kak Dexîl bes li rê bide min vê nuqtê temam kim. Ma min mihtacî wefdekî Êzidî ne, wefdekî Êzidî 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 ney museyis ney berjewendîxwaz, wefdekî Êzidî bêj xema Êzidiya bixwe bêje hikûmeta Herêmê Hikûmeta Iraqê ew aliyê di Şingalê de hemû civat civaka nîvdewletî bêje ke ku ma ev metalîb be diyarî kirî heyne. Tu zanî kak Dexîl niha ez bême Amerîka bi reîsê Amerîka re ez rûnîm bi teamila atifî min re nake. Wê bije min te çi proje heye, te çi meşrû heye, te çi divê min ji te re bikin, min lez bidim û here mala xwe. Renge xeberî Ma te ev bir tişt nînin. Ma ev renge tişt nînin. Wextî hindî nemabe ku bi şêwekî atifî reftar digel Şingalî bê kirin divê bi awayekî cidî bê kirin. Lê tiştekî dî heye mezin belê belê mezin tiştekî dî heye belê çend roja gel qebûl nakin ava ke Şingal tê kirin em bîtir qebûl nakin lazim e hûn helekê li wed'ê Şingal û Şingaliya û Êzidiya bikin bîtir ev yek nayê te qebûlkirin yan em hemû revin ji Iraqê em ê berovan hidûda çin û xelas. Berî çend roja ez gelekî Şingalî daxim yekî ji çalakvanên navdarê wan wî wesa digot ku her carekê ku Şingaliya rewşek wesa çêbûye ku ew dest pê bikin vegerin layenên siyasî hindek kara dikin ku rê rêgir bin li pêş vegera wan. دەنگی ئەمەریکا، سەرچاوەی متمانە پێکراوی هەواڵ و زانیاری. لە ماڵپەڕ و تۆڕە کۆمەڵایەتیەکانی دەنگی ئەمەریکاوە ئاگاداری هەواڵ و گۆڕانکاریەکانی جیهان بە. Ez herim cem Leyla xanim eger li gel me mabitin. Leyla divê şertê vegeriyana Şingalê ji we re çawa be heta hûn vegerin? Bi rastî vegera Şingalê nav sahlî ye. Gezan vegerê Şingalê. Ji ber ve çend vegerên Şingalê jî ma xelk hemû zanê hineka çadir li hewşê xwe de vegirtîne heta ke fî sebîl ke bes li erdê Şingalê de bieyîşin ji vir çûyîne. Nefsa her yeke tê pazara te ji vê derê ji çadira vegeriya malê xwe û tu bînî mala te hemû ya ketiye. Dengê te tê birîn hinde cara Leyla xanim. Mixabin dengê dengê te car cara tê birîn em nizam sivîdarên baş be ji bo çend deqên bernameyê me ne eger Pîrhadî digel me ma bitin min dixwast ez jî bipirsim yanî çima Amerîkî karekî nakin ji bo bo nimûne Rêketina Şingalê were cêbicêkirin heta Şingalî bikarin vegerin. Bi baweriya te çima Amerîkî nikarin niha tiştekî bikin? Bi Xwedê li baweriya min de bi rastî yek jî nihu Amerîka bi xwe meşakilê di wê li zik de gelek heyne û ew xwe xeyîrî jî hikûmet jî xeyîrî hikûmeta Biden eweke wê li Şingalê û Iraqê wan dewrekî wanî ew nîne. Wextêka wextêka Trump reîs naîb reîsê wî wî gelek terkîz ser ser eqeliyatê Şerqil Ewset Êzidiya wan kir û û teamilî pî re dikir. Ev ev nuqte bû. A di duwê ez a di a Xêrî ez gelekî spasiya te dikim ji bo tu hatî stûdiyê. Xêrî Murad Şemo çalakvanê Êzidî lêre li Washington. Heyder Pîr cîgirê serokê rêxistiyayê Yezda li bajarê Lincoln ê Nebraska û her wesa Leyla Xelef yek ji rizgarbûyên destê DAIŞ ku niha di kampê Zaxoyê digel me bû û xanim Sena Elî yek ji rizgarbûyan ji Elmanya bi me re bû dîsan rojnamevan Mazin Şingalî heta bernameka dî ya Çavê Washington her şad û bextewer bin û xweda hafîz.